Her derbarê Kongreya Jinêv du niha li ser xeta telîfonê ji Elmanya rojnamevan Lewend Husên Mere û dem baş Berêz Lewend. Dem baş serçava. Berêz Lewend tê gotin ku Îtîlaf razî bûye biçe Kongreya Jinêv du. Bi baweriya te Kongreya Jinêv du dikare aloziya krîza Sûriya çareser bike yan Jinêv du wê weke Jinêv yek be û piştê Jinêv du wê Jinêv sê jî kê hebe? Baweriya min e tiştê ku tê axaftin li ser Cinêva di duwê bi rastî wê ne çareseriyek ji rewşa Sûriyê bê dîtin. Ji ber tiştê tê kirin ji aliyê hêzên navnetewî ve bi taybetî ji Amerîka û Rûsya ve diyar e ku ew çareserkirinê wê dûr bixin. Bi tenê di baweriya min de ev kongreya hanakê ji bo Alîkariyên mirovî bêhtir li ser rewşa Sûrî bi kar bînin û karibin şer rawestîn di nav her du aliyan de, hêzên çekdar û rejîmê. Ev bi rastî di baweriya min de wê xala serekî bê di hundirê Kongreya Cinêvê do. Wê ne li çareserîkê bigerin. Ji ber diyar e ke tiştê John Kerry vê tariyê gotî, Li beşdariya Îran, Îran wek hêzekê serekî ye ji aliyê piştgiriya rejîmê. Ji ber vê jî û li ser erdê diyar e ku ro bi ro rejîm bi ser dikeve yanî di gelek cihan de. Di riya wa hêzên ku alîkar in pê wek DAIŞ û Nesra û yên din yanî. Tev de jî bi hêza rejîmê yanî bi ser dikevin û rejîm jî diyar dike bêhtir xizmeta plana rejîmê tê kirin. Diyar dike ku hêz ne tundrê ne yanî ji ber vê jî kê karîbû yanî helwesta navnetewî jî bi aliyê xwe de bigire. Belê. Berêz Lawend, Bi nêrîna te opozîsyona Sûriye wê bikaribe bi yek şandê, bi yek projeyê biçe Jinêv du di demekê de ku Heyet Tensîq û ji bilî Heyet Tensîq jî çûna bo Jinêv du baykot kirine. Diyar e li civatê ku niha li Stenbolê çêdibin xuya ye yanî zextek zor li ser îtîlafê heye ku karibin beşdar bibin li Cinêva duwê de. Û ew xwe kişandina wa endamên îtîlafê di baweriyan de piştî vegeriyan û civata dikin ev jî delîlê ku dextek mezin li ser wan heye. Bi tenê Kemal Lebwanî tenê hîn helwesta xwe diyar nekiriye lê ji her çilî tev de vegeriyane. Di baweriya min de wê îtîlaf amade bê yanî amade bê li Kongrê Cinêv de ew jî kê ji ber dexta ku bêhtir ew dewletê ku îtîlaf wek ecinde ji ware yanî dikarê bibêje yanî wek Amerîka wek Ewropa wek dewletê Xelîcî wê karibin wê amade bikin di baweriya min de û mesela Cinêv do Ke îtîlaf ne amade bê ev tiştekî gelek dûr e. Di baweriya min de wê amade bê li gel rejîmê rûnê lê mesele wê dirêj bike yanî di çareserkirin wê dirêj bike di baweriya min de. Belê. Baş em hinkê behsa Kurdan bikin. Kurd jî xwe hazir dikin, xwe amade dikin ji bo biçin Jinêv du. Îmkan heye gelo Kurd bi reng û şand û proje û kesayetiya xwe beşdariyê di Jinêv du de bike? Belê li gorî lihevhatina Hewlêrê ya ku hat elankirin di 24 ê meha 12 de di bin sereka di bin şafa serokê herêmê de di baweriya min de gerek wa bê lê tiştê ku piştî vegera ji welat û tiştê bûyî bi rastî ew xalên ku lev kirin li ser diyar bû ke ew xal neçûn serî bi taybetî ji aliyê PYD'ê ve yek jê mesela mebera Sêmalka heta yani tedexul nebû ji aliyê berpirsê başûriyê Sêmalka ew pirs hat nehat çareserkirin. Piştî wê rê jî kê li bajarê Amûdê elana destûr destûra ku rêveberiya xweserî ew jî xalek ji xalê li hev hatinê bû ku her du alî li gel hev rûnin û vê meselê çareser bikin. Diyar e ku her du hêz hene yanî em bibêjin yan nebêjin. Hêzek girêdayî bi îtîlafê, hêzek girêdayî bi hey'a tensîq ve. Ew jî ketina hundirê ecenda de yanî ecendê dervey Sûrî ji ber îro mesela Sûrî bûye meselek navnetewî nemaye meselek hundirû yanî ji ber vê jî kê her alî heger Ereb bin yan Kurd bin jî kê her yekê di bin dextna de ye di bin dextnî duwelî de ye ne ne di dest xwe de ne yanî. Bawerim wê wê amade bibin dê wek Kurd û bi yek bi yek helwestê yan bi yek wefdî di baweriya min de belkî rû bi rû astengî ji vê meselê dibin û zehmetî jê re heye. Gereka gerek vegerine yanî ew xalên ku li Hewlêrê li hev kirî gerek li gorî wan xala herin. Belê, Birêz Lewend, di nav îtîlafê bi xwe de gelek alî hene naxwazin ku pirsa Kurd bikeve nav karnameya a Jinêv du de. Di vê demê de gelo çi helwest ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî tê xwestin ku nîşan bide? Îro duho daxuyaniyek ji aliyê Encûmena Niştimanî ya Kurd derket tê de diyar kirin ku ew bi xwe li dijî tiştê dibin û ew helwesta Îtîlafê hatî elankirin ji aliyê Îtîlafê re li piştgiriya DAIŞ û wan grûpên çekdar ew anakê ku ev beyanaha ne ne li gorî nerîna me ye. Di baweriya min de gerek berjewendiya gelê Kurd bi taybetî ji aliyê her du encûmena ve ew ya sereke bê di weke dibêjî di her gavê ge bixwazin bavêjin yanî Ne her alîkî bi aliyê xwe de bikişîne. Yanî ev jî bi rastî problemek gelek mezin e. Encûmena Niştimaniya Kurdî tiştek li ser erdê di dest de nîne ku karibê yanî tevgerekê bike. Ji ber vê jî kê yê ke rêveberiyê dike ew bêhtir xwedî hêz e, ew bêhtir karê vê meselê çareser bike di baweriya min de. Gerek ew wa qebûl bike yanî ji ber ji ber wilo jî kê ez dibêjim yanî Encûmena Niştimaniyê di bin tehdîda hêzên parastina gel de daxuyaniya daxî derxist yanî duho ku derxist ku em ne parçekin ji wê helwesta îtîlafê ya ku derxistî dibêjin dibê em di hundirê îtîlafê de ne lê em ne em piştgiriya wê daxuyaniya îtîlafê nakin û me ti carî piştgiriya va grûpên çekdar yê ku tên herêmê Kurdî me piştgiriya wan nekiriye. Ev jî ev helwesta hanakê di bin wê daxuyaniya serekatiya YPK'ê hat. Nega ev daxuyanî hat di rewşeke tebîî de yanî. Ev jî kê di hundirê Encûmena Niştimaniya Kurdî de mixabin yanî di tiyar hene em bêjin nebêjin yanî di alî hene aliyek jê tê de ne munsecima heta bi dawî bi wa biryayê gihatî standin Di Encûmena Niştimanî ya Kurdî xwe tevî îtîlafê bûye. Ji ber vê jî em dibînin yanî nakokî di hundirê encûmenê de heye. Ne tenê li ser nakokiyên di nav encûmenê de niha berî di bersiva a pirsara din de te behsa ew rêketina li Hewlêrê kir ya di navbera her du encûmenan de û di wê rêketinê de biryar hate standin li ser şêwazê beşdariya di kongreya Jinêv du de lê berê zilawend nakokiyên di navbera Her du encûmenên Kurdî de gelo wê bihêla rê veka li ber cebcêkirina wê rêketina ku vê dawê li Hewlêrê îmze kirin yan mesîrê vê rêketinê jî weke mesîrê Desteya Bilinda Kurd be Desteya Bilinda Kurd ku îflîc bûye? Belê, ez ez dibînim yanî wek dibê tiştekî nû bû û di cihê xwe de hat kuştin yanî di cihê xwe de ew lihevhatin hat şikestin yanî ew biryarê gihatin standin Li sê bûn. Li gorî Ebdulselam Ehmed gotî di kongreyê rojnamevanî 24 ê mehê tê de got ku sê xalê serekî bûn, Mabera Sêmalka, çûna Cinêv do bi yek wefdî, ya ya sisiya berdana girtiya. Heta vê kêlîkê ew ew xal yê serekî yê ku Ebdulselam Ehmed, Rêzdar Ebdulselam Ehmed behs kirî pêk nehatine. Yek ji wana kê di piştî wê lihevhatinê de ji bo berdana wan girtiyê li cem YPK'ê yan li cem Asayîşa diyar kirin, daxuyaniyek derxistin ku ême kesî girtiyê siyasî nîne û vê dawiyê çendek hatin berdan siyasî bûn. Ev problem e. Di baweriya min de Hewlêra diduwa, Hewlêra diduwa Wek parçekî ji Cinêva diduwa yanî biryarê bên standin di baweriya min de wê bi domê bikevin yanî. Tenfîz nabin, pêk nayên di baweriya min de. Wê ne xwedî giranî bin. Pirsiyarek dawî berêz Lawend, hûn pêşeroja deverên kurdî piştî derxistina Kongreya Jinêv du çawa dibînin? Di baweriya min de wek wek xwe wê bimîne yanî wek xwe tiştekî weke dibêjê ne aram û ne şer yanî. Nakokî wê hebin, şer wê hebe lê şerê ew şerê giran wek wa yanî wek wa bajarê din yê Sûrî wê nebe. Tiştê herî yanî giring. Heger Kurd bifikirin wek yanî serekatiya va va her du encûmena wek bifikirin bêhtir bi mesleheta Kurd gerek yek helwest bin, gerek tiştê esasî xwe ava bikin yanî herêma Kurdî biparêzin û karibin herêma Kurdî îdarekê jêr çêbikin ku hemû kes tê de xwe cihê xwe tê de bînin. Em dibêjin meselen tev dibêjin jî kê dibê divê Sûrî ya Sûriya tevan bê. Gerek parçeyê Rojavayî Kurdistan ya ya Kurda teva bê. Yanî gerek hemû cihê xwe tê de bibînin. Em doza demokratiyê dikin û heta vê kêlîkê em vê meselê pêk naênin û em ketin bin wek her du encûmen ketin bin pêkanîna ecindên duwelî de yan encindê herêmî de. Bi rastî problemek gelek mezin e û yê derîbê deynê bêhtir wê miletê Kurd deynê deynê. Belê rojnamevan Lawand Hisên li ser xeta telefonê ji Almanya tu me re bûyî gelek spas.